Brez Ömer Öcalan kolegel Brez Abdullah Öcalan ku hevdîtinek ke weke li ser navê malbatê ku pêkanî bû tu daxuyanî û tu şirovekirin di vê mijarê de tu nebû. Berî ku ev hevdîtin an jî daxuyaniya Brez Öcalan di vê mijarê de hinek têbînî û nirxandin û daxuyaniyên tevgera azadî xwaz ku hatibû diyar kirin û dest nîşan kirin. Kesê ku dwê mijarê de nirxandin kir bû, Brez Murat Karayilan bû. Murat Karayilan di daxuyaniya xwe de bi awayekî eşkere, eger dewlet di vê mijarê de li ser daxuyaniyên didin, li ser da van axaftinên Devlet Bahçeli, eger helwesta dewletê be, helwesta hukûmetê be, helwesta bo çareseriya pirsa Kurdî be, ku tevgera azadî xwaz ji bo pêvajoyeke an jî rewşeke bi vî rengî amade ne dest bi diyalog û danûstandinê bikin. Li ser vê mijarê ku jixwe daxwazên tevgera azadî xwaz, tevgera siyasî Kurdistanî, tekoşîna gelê Kurd ku divê ku çare pirsa Kurd bi şêwazekî bête çareser kirin. Ew şêwazê siyasî ne, şêwazê siyasî ku bi diyalogê, bi danûstandinê, bi muzakereya û bi muxatabbûnê ku bête girtin. Li ser mijara piştî daxuyaniyên Brez Murat Karayîlan do hevdîtina ku li gel Brez Öcalan jî ku hate kirin, awayekî eşkere Brez Öcalan gote eger şert û mercên rewşeke waha bête afirandin, ez amade me ji aliyê teorîk ve ji aliyê pratîk ve ji aliyê hukukî ve ku dest bi inisiyatîfeke ku dest bi pêvajoyeke bi vî rengî bikim. Yani têbînyên tevgera azadî xwaz û yê Brez Abdullah Öcalan di vê mijarê de têbînyên yekpar, têbînyên wek hevin. Berê te'sîseke leşkerî ya dewleta Türk hat, bêguman her kesî werê qenaet dikir ku dewleta Türk li hinceta digere. Dewleta Türk di do de ku hemû deverên sivîl û yên deverên ku binesaziyên hizmeta ku ji civakê dike ji jiyana rojane re dike kirin hedef û armanç bi balafiran, bi siyaha, bi drona, bi tank û topa êrişeke hovane kirin. Bu çendîn dewleta Türk duan peyamên xwe de, duan têbîniyê xwe de, ya jî axaftin û daxwazên xwe de çendîn ciddî ne, hinekî derfetekê didime ku em karibin şirove bikin. Eger bi vî rengî be, dewleta Türk de hemû şert û mercan de ku êrişên bi vî rengî bîne ser gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd, civaka Kurd, binesaziyên hizmetkariya civaka sivîl ku dike, ew ê çaxê wê tu kes ji daxwazên peyam û mesajê dewleta Türk ku didin wê kesek zêde bawer neke. Pêwîst e ku Tirkiye dev ji meselê xapandinê, taktîkê û armanc û mebestê tasfiyekirina Kurd û tevgera azadî xwaz dest jê berde. Jilan do daxuyaniyeke gelekî zelal û eşkere kir. Ku ew eger derfet û rewş û mercên danûstandinê bêtin amade kirin, ew amade ye di meselê teorîk de, di meselê hukukî de, meselê pratîk de ku bi erk û rola xwe ku rab û misyona xwe bi cî bîne. Em jî pê bawerin ku Brez Abdullah Öcalan muqtedir û qudreta wî ye ku karibe li gel saziya xwe, li gel rêxistina xwe, li gel bi tevgera azadî xwaz ku vê pirsê çareser bike. Em vê qudretê û muqtedîriyê
hem direz bi öcalan de binin hem de tevgera azadi xwaz de binin. Tevgera azadi xwaz o Brez Abdullah Öcalan jibo çareserkirina pirsa Kurdî bi şêwazek ke siyasî aştiyane û briya danûstandin muzakereyê amade ye. Gelî Kurd helwesteke xwe ye samimî biriya peyama Brez Öcalan de da dewletê û ji bo raya giştî a civaka Türkiye û navdewletî diyar kir. Kurd aştîxwazin, Kurd layangirî çareseriya pirsa Kurd bi şêwazekî siyasî aştiyane ne. Divir de na rol ku tişt bêje ku ev naket li ber Türkiye ye, devleta Türkiye ye, hukumeta Türkiye ye. Hukumeta Türkiye gerek bersî veke bide peyama Brez Öcalan ku ev amade ye dest bibe müzakere bike. Tevgera azadî xwaz jî divê mijarê de ku helwesta xwe bi awayekî eşkere diyar kir ku em taraftarê çareseriya pirsa Kurd bi şêwazekî siyasî ne. Dema ku pirsa Kurd bi şêwazekî siyasî û aştiyane û bi şêwazekî muxatab girtin û qebul kirin de bê te çareskirin, pêwîstiya şerê çekdarî jî namîne, mümkün e ku dawî li şerê çekdarî jî bê.